Politikayên şer, pevçûn û ewrehiyê, her ku diçe gelên me, xîzan û neçartir dike. Hemû dewlemendiyên welêt, ne ji bo xizmeta gel, ji bo şer û pevçûnê û ji bo berjewendiyên hevkar û alîgirên rejîma faşîstên pêşkeş kirin. Budceya 2021-an, ya AKP-MHP, ne budceya gele, budceya şerre. Di budceya AKP-MHP, ya 2021-an de, 205 milyar lire ji bo şer hatiye terxan kirin. Budceya şer kedame dişeline. Emlike daxwe, li siberroja xwe xwedî dertkevin. Lehemberî budceya qesrî, budceya şer û alîgiran, em budceya gel diparêzin. Budceya gel, budceya aramî, xweşguzarî û dewlemendiyê ye. Çavkaniyên vî welatî têra gelên me hemûya dike. Gelên me jî dê li pêşeroja xwe û li budceya xwe xwedî derkevin.